Îtlaleke pir xweş e. Dema xweş û geş bê hêjano. Em hîro li bal dineze li ê Sineva. Ciyekî pirî xweş û siyahî ye. Weke hûn dibînin va ser rûyê kenale va. Alve dere milet sefînî siyahî hene xwe lê dike dare zatî hînî sefîne rê ket. Hanê wê da dixewîne belkî nizan. Deryanê bawiş tê li berê vir gî derece bûn. Binî mi derecî mela hevanî milet xwe re lê serin dinişt. Wajî sefînî şîraî. Radê vedere musabaqat ma musabaqatê sefînî wenî hene. Rastî dixwazin cihekî xweş e. Bil'adê milet virî pir e bes. Îro pêncşema ne etle ye, yewmê etle milet pitir heye. Û hem rê bisikilêtan hem rê meşe ye. Roj bînê cî sefînan kirî dikine xwe gotî 125 sala xwe bûne. Binê ev neşatat û ev gişkî li vê derê hene. Musabeqê va sefînan e va cihekî pirî xweş e. Keçi me ji xwe dernaxî henê kemter herin biceribînin. Vay gî sefînê ew şaxtûrê prîvat e va ve îştîraî. Alvêle jî tênise melabê tênisin. Hay babê! Kalo çi istimtaê istimta dibe. Li vir cisr e, em ê niharina jor e jî wêlê pirî kure li vir dor dikin û vedigerin. Heye îtlaleke pir e xweş e. Niha me re ser cisr hîn xweştir dixewînê. Ava jî li ser cisr. Va jî hêla cisra dinê. Ne çiqasî kûr e. Zêdeyî 20 mîtran bîtir kûr e. Vê derê ha jî verî kareva şaxtirî çîçik ê dawase bijî weke piskilêtan dawase konê kirî bike. Helûle! Ava sefînê siyahan li vê derê dor dike ji ber vir cise sazatî. Hêne bere jî got. Hay cemaat. Îtlaleke pir xweş e. Îne asir bû sefîne û şextûr pir bû. Hîn tiştê xweş li vê derê pir in lê em neçûne gişkan em hatin ji xwe re çîk xwe bimeşin li ber avê û wê îtlalê xweş bibînin û me got em xwe re vîdeoyekî sewir kin belkî kesek dixwaze ew jî were vir meselên cihekî wanî digere ji xwe re hinekî. Hewakî çikî pak, nefeseke xweş. Bibînin di xêr û xweşiyê de û spasiya we dikim.